Amerika'ya Rewşa Lezgin Ali Ser Suriye jibo salekedin direşkir. Serokê Amerika'ya Joe Biden biryara direşkirini binameye keşant kongreye. Tevî ku Amerika buxwe destûr dide balafirên şer ên Tirk sahaya hawaya rojava bikar bîne jî wekî ne ew be tevgeriya ye. Biden, di nameyê de êrişên hawayên Tirk rexne kirine û ew êriş weke tevgera zirarê dide têkoşîna bi temamî têkbirina Daişê binav kiriye. Biden de heman nameyê de gotiye bi êrişên dewleta Tirk kesên sivîl jiyana xwe ji dest didin. Serokê Amerîkayê Joe Biden tevî van tespîtên xwe yên sûcên şer ên dagirkeriya Tirk nîşan didin jî tiştek ji bo dawîkirina wan negotiye. It means you can't love your country